çara yazdane lan qaret eldar xistin. Şest firmayên beşdar ve roja yekşemê jî berhemên xwe bidin asandin. Li Enqerê ev cara 11 ku fuara mêşvaniyê tê li darxistin. Şest firma hinek bi malzemeyên mêşvaniyê û hinek jî berhemên hengev tevlî fuarê bûn. Hemû derdara dermane. Ji çira şifaye? Dermanê bedene, dermanê evîne, dermanê nexweşî hemû bedenê însanê ye. Jiyanê însan bi hingivê bîngol, bi hingivê qedrî zindî dibe. Ji çar aliyên welêt mêşvanan hingivê herî baş anîn Enqerê. Ew bi qelîteya berhemên xwe gelekî bawerin. Çîçek têda gelek zêdenin yani em dema ku bijmarin nêzîkî 1000 heb çîçek têda henin û bi sebebê vîya hingivê wî pirolîn değerî pir zêde derdikeve loma dema ku însanê nexweş dixwe ew nexweşî wî dikuje. Ji hingiv gelek berhem hatine çêkirin. Ji bo zarokan çikolataya hingiv derketiye. Çocuklarımız polen. Ji ber ku zarokên me naxwazin polen, propolis û hingiv bixwin, me jî ji ber wê sedemê ji wan re wek çikolata çêkir. Her wiha ji bo mezinan jî qehweya hingiv amade ye. Ji hingivan gelekî berhem tê çêkirin, sabûn, kolonya, lê qahwe jî tê çêkirin. Kahve çawa tê çêkirin gelo ji hingiv? Kavurduğumuz kahve çekirdeklerine Dendikên qehweyên kelandî hingiv dixim û çêdikim. Bi vî şeklî jî him tehma qehwê jê te, him jî wekî we hingiv xwariye. Şîrîn nîne û nexweşên şekir jî dikarin vexwin. Bi tenê tehma hingiv jê te. Fuara li navenda Kongreya Anfayê wê roja yekşemê jî dewam bike.